Para Jesus aquela linda. De ka em çepkeke germ ji Xudan Îsa re bidin. Hûn bi xêr hatin dostno li her çar hewîrdorê dinyayê. Ez di vê demê de hatim da ku ez baweriya xwe bi baweriya we ve bikim yek bi navê Xudan Îsa û ez ji we re bêjim bûyerên ku bi we re çêbûn di paşerojê de ku ew du bûyerên hanê ne bi qîmeteke mezin in û bûyerên ku anha Xweda bi we re çêbike û baweriya min heye ku xizmeta îro wê hemû jiyana we ji serî heya binî bê biguherînê. Temaşevanê me bi me re bibin yek û yê ku bi me re hazir in nehêlin ku dijmin pîroziyên we bistînin. Xudan kêfxweş bû ku em bi hev re bicivin di vî cihî de û îro di vê demê de wê gelekî newaze bê ku em bi Xudan re pardar bin da ku em dewlemendiya pîroziyên wî bistînin. Gelekî xweş e ku em bi parçeyên Kitêba Pîroz em mijûl bibin û em bibînin tiştên ku Xweda ji me re bêjê di riya vê xelekê re. Wek ku hûn dizanin Xwedan her tim şivantiya me dike û zarokên xwe ber bi riya rastî ve dibê û heta wan mirovên ku dixwazin ku Xweda dûrî jiyana xwe bikin an dûrî kêmasiyên xwe bikin. Û ew zilmîtiya ku di jiyana wan de çêbû, di kitêba Derketinê de beşa daha û ayeta yekê, Xudan ji Mûsa re got, Here cem Firewn ji ber ku min dilê wî û dilên qulên wî hişk kir, Beşa daha û ayeta yekê û Xudan ji Mûsa re got, Here cem Firewn, ji ber ku min dilê wî û dilên qulên wî hişk kir, da ku ez van elametên xwe di nav wan de xuya bikim. Xudan got, Min dilê Firewn hişk kir. Mûsa çû cem Firewn û jê xwest ku gelên Xuda berdê, lê Firewn qebûl nekir û gelê Xudan bindestê wî ye. Wî Misrî ew bindest kirin û ne gelekî hêsan bû ku vî tiştê hanê bixesirin. Û Mûsa deh derbe avêtin ser Misrê û wî Firewn qebûl nekir ku gelê Xwedê berdê û qebûl nekir ku bêjê ev derbê hanê ji cem Xwedê bûn. Û piştî ku dilê wîna nerm bû piştî gelek caran, ji Mûsa re got, Ji Xwedan bixwaze ku van derbê hanê li ser erda min bisekinînê. Lê ji dev gelê Xudan neberda û em di ayeta 27 de dibînin Xudan dibêjê di wê ayetê de ku dilê Firewn hişk kir. Lê belê Xudan dilê Firewn hişk kir û wî nexwest ku wan berda. Em dixwînin di vê ayetê de ku dilê Firewn hişk kir cara duwemîn. Dibe ku Xwedê bi te re axifî bê, lê te ew nebihîst an te nexwest bibihîsê. Xwedan dibe ku bixwaze ku te qaneh bike bi tiştê ku ew qet jê hez nake û tu dilê xwe didê yê dijmin. Gelek cara Xwedan dixwaze ku te îqna bike û dixwaze ku te bisekine û nema guneha bike û tu qet guh nadiyê. Tu dizanî ku wê rojekê çi çêbibe? Xwedan wê dilê te hişk bike. Xudan dilê Firewn hişk kir û firseta xwe winda kir. Firseta ku ew tobekê li ber Xwedê winda kir. Bi ser ku Firewn gelek ayetê ku Xwedê çêkirin dîtin, lê bi hêsanî ewî tobe qebûl nekir an ku rêka xwe biguherîne. Ew mirovên ku înat dikin ez ji war dibêjim. Ma tu înat dikî û tu vedigerî mexfîretê dixwazî? Tu vedigerî û tu bi kêf xweş dibê bi gunehê û tu mexfîretê dixwazî? Dibe ku ew tecribe bê lê aniha ew ne wisa ye. Ew hat guhartin û bû kêfxweşîk û heger te di gunehê de berdewam kir carekê û didu wê rojek bê û Xwedan dilê te hişk bike. Ma rast e? Ma tu ji ewlebûnê hez nakî? Ji îro pê de wê ew ê dest bide ser jiyana te û wê jiyana te winda bibe. Di Metta beşa çara de Xwedan dibêje di ayeta 21. Gava ew ji wê derê hinekî pêş ve çû, rastî du birayên din jî hat, Aqûbê Zebdî û Yohenayê birayê wî, wan tevî bavên wa Zebdî di lotikê de torên xwe pîn dikin û wî bangî wan kir, wan jî hema lotikê û bavê xwe di cih de hiştin û li pey wî çûn. Ya Celîlê digeriya, di kinîştên wan de hîn dikir û mizgîniya serweriya azmana waz dida. Çi jan û nexweşiyên di nava gel de hebûn baş dikir. Dostên min, we qenc bihîst? Bê Xudan Îsa qet tu nikarî tiştekî bikî. Ji ber ki ji ber ku tê bixwazî û kes venagerînê. Tê bigerî lê tu nabînî. Bê Xudan Îsa tê li qapî bixî lê ji te re nayê vekirin. Û dîtin ezmanekî vekirî. Heke em li hember gotina Xwedê nesekinin û em paş Îsa herin, em qet ji xeyrî astengiya naçinin. Heger zewaca te hatiye guhartin û ji te re bûye astengî di jiyana te de, ji bilî ku ji te re pîroziyek bê an jina te bûye xemgîniyek ji te re û tê ji xwe bipirs bikê ma çima te ev jina hanê anî? Ji ber ku ew gelekî xwedwestînê di wî karê hanê de. Xudan eyn bi vî rengî bi me re têkiliyê dike. Heger tu xwe tu di astengiyekê de bî, Xudan ew e ê ku di kar bi kar tînê jiyana te û hemû astengiya û tilpekiya jiyana te radike û gulan ser rêka te direjînê. Û ew marên dijwar ji jiriya te radike. Xudan her tiştî ji jiyana te radike û rêka te hêsanî dibe û tu Ti xatir di jiyana te de yê çênebê û ev e yê ku Andraus û Butrus dîst bîstin dema ku Îsa waz da û dîtin ku ew di kinîştê de sekinî bû û hînkirin dikir û wî hêza Xweda bi kar tanî, Xwe qenc ezmûn bike ji ber ku Xwedê te bi kar tînê û te û heke te bi duayê rabû ji bo yekî ji malbata te û ma qey ew nexweşî ji nexweşiya xwe xelas bû ji ber ku te dua kir. Û ev e ez mîn ez vê mînakekê didim ji bo gelek bûyerên ku di jiyana me yê rojane de çêdibê. Xudan di beşê de got, Rewana min bi mirovan re qet namîne heya bêdawiyê. Firewn berdewam kir û berdewam kir ku li hember Xweda bisekinê. Û ew roj hat ku Xudan dilê Firewn hişk kir û tu xwe bi wî rengê ku tu dixwazî xwe bi rê dikî. Û rojek tê Xudan dilê te hişk dike. Xudan dilê wî hişk kir û qet tobe nekir. Çi yê ku tu xwe pê digirî? Jiyana gunehê? Jiyana xerabiyê? An şehweta bedenî? Ev şehwetên hanê yê te bibin hundirê dojehê û tê têkevê û tê hembêz bikê agirê dojehê. Xudan yê dilê te hişk bikê dosto û tê pê bihesê ku te mirovekî newaze yî lê îblîs te bi kar tînê. Kêfxweşiya te bi gunehê ew e nîşana ku te li paş îblîs diçê û jiyana te yê qet ne qenc û ne pîroz bê. Xwedan yê ji dev te berdê ji ber ku tu di gunehê de jiyana xwe derbas dikê. Xwedan yê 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 sînoreke hişk dênê dora te ji ber ku tu naxwazê ku tobe bikê. Tê xwe veşêrê ji jina xwe an ji mêrê xwe û tê berdewam bikê bi wan têkiliyê ê zinayê û ê neqenciyê û tê tim li ber Paş pera herî. Berdewam bike bi tiştê ku Îblîs te dixwazê. Berdewam bike bi wan gotinê ê ne avakirî ji mirovan re tu dibêjî. Berdewam bike bi hemû tiştê ku Îblîs te re dibêjî. Xwedanê dilê te hişk bike û tê di nav destê Îblîs de bimînî heya bêdawiyê û tu qet tobê nabînî. Xwedaniyê dilê te hişk bike û tê herê dojehê heya bêdawiyê. Îblîs wê te bikişînê heya binî û wê te bêtir û bêtir bihêlê ku şehwetê bikê û astengiyê te xilas nabin. Qet hewl mede ku te Xweda bixapînê ji ber ew dizanê bê tu çi pê diaxifê. Rewana te, ruhê te ew parçek ji ê Xwedê ye. Ruhê te gelekî newaze ye û gelek hêza wê ne heye. Ez dizanim ya Xwedan ku tu bi dilê gelekan re axifî û ew di hebûna te de sekinîne û dua dikin di vê demê de û radigihînin ku ew yê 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 bigerin ku jiyana xwe biguherînin. Ez ê bi Xwedan re biaxifim û ez ê bêjim, Ez ê ne wek Firewn bim. Ez te dixwazim ya Xwedan ku te li min bibûrê. Ez te dixwazim ya Xwedan ku tu jiyana min biguherînî û tu min pîroz bikî. Ji te dixwazim ya Xwedan ku tu jiyana min bikî pîroziyek ji hemû yê derdora min de. Bibîse ya Xwedan ji duayên min re. Bibîse ji yê ku radigihînin, dilên wan bang dikin û dixwazin ku rastiyê zanibin. Dilên wan li rastiyê digerin. Mirovin hene êşek di çoka wa de heye. Heger tu ji vê êşekê dinalî, dildar no destê xwe dênin ser çoka xwe ji ber ku Xwedê wê we şefa bikê. Ez dixwazim ku hêza te bi kar bînim ya Xudan ji bo şefakirina vê çokê. Te ya Xudan agirê rihê xwe yê pîroz da min. Ez ê vê agirî anha bi kar bînim û bêjim ji agirê Xudan ku werê ser vê çokê û vê êşekê rakê. Ev êşeka ku hatiye wermandin a ku qenc bi kar nayê, bi sedema êşê yê agirê Xwedan werê, yê werê ji bo ku şefa bike û wê êşê rake. Agirê Xwedan yê wê nexweşiya ku di çokê de ye yê bişewtîne wê anha herê. Nexeme ku ev nexweşî xwe xistibê ku derê de, lê ez anha emir didim te heyî şerxwaz ku tu vê nexweşiyê rake û tu anha dûr kevê. Tu nikarê bimînê zêdeyî deqekê anha li vê derê. Anha ez hêza te dişkînim bi navê Xwedan Îsa. Gereke tu anha derkevê û ez ji te naxwazim ku lê belê ez emir didim te ku tu ji serê wa heya binê lingê wa tu ji dev wa berdê. Hey rihê şerxwaz a ku ketiye aqilê vê jinê an vî mêrî de û dixwazê ku astengiya ji ji wan wa re werînê. Tu dihêlê ku nexweşî zêde bibe di bedena wa de û tu dihêlê ku yê ku hîn ciwan in xera bibin. Ez emir didim te bi navê Xudan Îsa anha tu derkevê. Tê anha derkevê bi navê Xudan Îsa û tê ji hemû aqilên ê ku tu ketiye wa te tê ji dev wa berdê. Ez anha dua dikim dildarno û ez pêxembertiyê ji jiyana we re dikim. Hûn jî yê ku hûn di malê xwe de hûn temaşeyê me dikin, ez we pîroz dikim. Yê şerxwaz hat da ku çavê we bixapînê û nerîna we kêm bike. Hinek ji we hene gelekî hêsir ji çavê we dadikevin û bi germiyekê dihesin di çavê xwe de wek ku hinek Ku derman avêtiye çavê wa de, ez emir didim te hey rihên xerabiyê ku hûn ketine çavên va mirova de û ew mehrûm man roj û şefa jî xewê, ez emir didim te ku anha bi navê Xudan Îsa te ji dev wa berdê. Hey rihên xerab yê ku we we dengê wa bindest kiriye, ez emir didim we ku hûn anha derkevin bi navê Xudan Îsa. Hey rihên xerab! Her beden te anha berde û hey heta yê ku nayên xuyakirin ez te bi agirê Xudan dişewitînim. Agirê ku Xudan dayê min, agirê Xudan anha were û hemû yê ku li ser jiyana û bedena van mirova ye ji xerabiyê û ji sihir û benda bişewitîne bi navê Xudan. Ez bi navê Xudan Îsa emir didim te. Bedena wana berde û devê wa berde û roviyên wa berde bi navê Xudan. Berde hemû bedena endamê bedena wa berde bi navê Xudan. Hemû hemû cîhazên ku di bedena wa de ne berde, hemû nexweşiyên xwe û astengiyên xwe bibe hey rihên xerab. Hey rihên xerab yê ku te kanseri bi war çêkiriye berde anha bi navê Xudan. Tu berde jiyana wan e, te xwe kiriye cihê ê şaş de hey rihên xerab. Ez lanetê li te dikim anha. Tu nikarê ku li vê derê di jiyana wan mirova de bimînî, gerek e tu anha ji van bedena derkevî. Gerek e tu hemû endamê bedena vî mirovî berdê. Gerek e tu endamên bedena wa berdê, lingên wa, destê wa ji her dera ku te xwe kiriye de bi navê Xudan Îsa gerek tu derkevî. Tu rihên wa berde, rihên dengê wa berde Iblîs tu gereke tu anha ji vê çokê û ji wê paniyê tu derkevê bi navê Xudan. Hestiyên wa berde, hemû hestiyên wa berde. Hemû astengiyê xwe bi xwe re bistîne û derkeve. Ew dihesin ku hestiyên wa xeliyane. Êşek gelekî mezin e. Ez emir didim te ku anha bi navê Xudan Îsa te derkevê. Ez emir didim te ku tu qet venegerî. Ji vî bedenê derkeve û here. Ji vê çokê berde û here. Ji çavên wa derkeve. Dest pê bikin û dua bikin dildarno ji bo dost û hevalên xwe. Ji ber ku hûn bi duayê hûn dikarin Îblîs dûr kin ji jiyana hemû kesên ku hûn ji we hez dikin. Hemû rêdariya we heye ku hûn wan berdin. Ez bi we re dibim yek di duayê de û ger di du an sê bi hev re civiyan bi navê Xudan rêdariya we heye ku emir bidin hemû hêzên xerab ku anha derkevin. Ji dev movikên pişta we berde. Ji dev hemû hestiyên we berde, hemû astengiyên xwe bibe û derkeve. Ez emir didim te ku bi navê Xudan Îsa Mesîh tu derkevî û da ku hemû ew mirov hêza xwe tevî vegerînin, da ku tenduristiya xwe vegerînin. Ez emir didim te ku tu karên xwe bisekinînê û hemû hemû xerabiyê di tama xwarinê de, hemû. Xerabiya ku karî ku ku tê de karîbin xwarinê bixwin ez emir didim te ku tu ji dev wan bedena berdê. Ez emir didim te hey rihên xerab ku tu ji dev rihên wa berdê. Hemû astengiyê ku te çêkirine bistîne û derkeve. Hey rihê xerab bibîse. Ez emir didim te ana bi navê Xudan Îsa tu jiyana van mirova berdê. Yê ku ew di bin destiya derewên te de bin hey Îblîs ez emir didim te hey xerab tu jiyana wa berdê. Dûr here, dûr here aniha, dûr here û hemûan berda. Kansura xwe bistîne û here. Hemû rengên kansurê bistîne û astengiyên xwe teva bibe yê ku te aniyê ji bo jiyana wana wan berda, lingên wa berda. Dûr here, dûr here, dûr here aniha bi navê Xudan Îsa Mesîh. Ne xema got tu ji ku derê hûn bi me re bi têkiliyê dikin di duayê de di va dema de. Ez baweriya xwe bi baweriya we re dikim yek. Ne xema ku hûn ji kîja welatî bin hûn me temaşe dikin. Ez emir didim te hey rihên şerxwaz dûr keve bi navê Xudan Îsa Mesîh. Ez emir didim te aniha di vê demê de hûn dûr herin. Hemû leşkerên xerabiyê bistîne. Karên te hey Îblîs sekinî. Te bi dewlemendiya wan mirova te disekinan destê xwe ser karê wa rake, destê xwe ser jiyana wa yê evînî rake, ser bedena wa rake. Bes e ji astengiyê ku tu çê dikî, dûr her hey Îblîs û qet nekeve jiyana wan mirova de ji ber ku Xudan anha heye. Xudan ew e yê ku serweriyê ser jiyana wa dike û bi navê Xudan Îsa Mesîh ez emir didim te ku tu dûr herî, hemû astengiyên xwe bibe û dûr keve ji jiyana wa. Tu qet nema dikarî bindestiya jiyana wa bikî. Nema reydariya te heye ku tu bindest bikî jiyana wa. Tu ne tiştekî, tu ne tiştekî li hember Îsa Mesîh. Tu tu sekinî, tu qet nemayî hey rihên şerxwaz. Em te û bi gotina te bawer dikin Xwedayê min. Bere Xwedan we pîroz bike bi navê Xwedan Îsa. Em ji hemû rihên şerxwaz emir didin ku hûn dûr kevin. Dûr kevin hey nexweşî û qet nema vegerin bi navê Xwedan Îsa Mesîh û bi navê Xwedan Îsa Mesîh tenê hûn ê herin hey Îblîs û qet hûn venagerin jiyana wan mirova. Dûr here û qet venegere. De ka em herin parça ya diduwan. De ka em bisekinin dildarin û em dua bikin. Anha ew dem hat bi Xudan re da ku te parça diduwan ji jiyana xwe berdewam bikî. Tu dikarî ewle bê hemû tiştên ku te bihîst ew ji dilê Xudan heya dilê te. Hemû tiştên ku te bihîst ew e yê ku derî ji te re vekê bi Xudan re da ku tu tê re derbas bibî. Ez ê dua bikim ji bo ku jiyana we pîroz bikim ana. Ya Xudan te îro me bi kar anî û ez dizanim ku tê bi hêzeke meztir min bi kar bînî. Ya Xudan ji te dixwazim got anha di vê demê de tu werî û tu destê xwe bidê wan mirova da ku biryareke meztir bistînin. Alîkariya we bike ya Xudan da ku bi nimeta te mezin bibin. Alîkariya we bike ya Xudan û we bi pîroziyên xwe bipêçe. Ez dua dikim ji bo wan mirovê ku dinalin û ê ku di bindestiya Îblîs de ne. Û Îblîs wana dike bindestiya şerên xwe û xemgîniyê de. Bibîne ev malbata ku gelek astengî tê de derbas dibin. Yek ji endamên wê di hadisekê re derbas bû di astengiyeke mezin re û a din astengiyeke hîn meztir heye. Ya Xudan ez ji te dixwazim wê rêdariya ku te daye min û bi navê Xudan Îsa hemû karê ê şerxwaz û ê dojehê ez wa disekinînim. Hey rihên şerxwaz karê we sekinî. Derkevin û qet venegerin bi navê Xudan Îsa.